Şîrovekarê siyasî û rojnamevan birêz Newzat Çelîk Çîçek biborin. Newzat Çîçek niha ji Tirkiyê li gel min e ji bajarê Stenbolê. Birêz Çîçek dem baş, tu bi xêr hatî Rûdawê. Belê, Îsraîl û Amerîka hinek armanc danîbûne pêşiya xwe di vî şerî de. Gihîştine armanca xwe gelo yan nêzîkê armanca xwe bûne bi dîtina we? Mirov dikarît bibêjît ku çar-pênc armanc Îsraîl û Amerîka danîbûne pêşiya xwe ya yekem ya atomê bû ya duyem ya mûşekan bû ya sêyem jî digot ku Îran li navçeyê şerê bi wekalet bi rê ve dibe û ya çarem kontrolkirina rêrewa petrolê û herî dawiyê jî hêza deryayî jî me dît ku tevlî van armancan kirine. Di li gel vana ya herî girîng jî guhertina rejîma Îranê ye. Bi giştî pênc bûn lê herî dawiyê ku herî dawiyê ku hêzên deryayî jî beşdar bûn bûne şeş hecet. Heya niha me nedîtiye ku rejîm biguhere, her pênc êndî çêbûne lê me dît ku hên rejîm neguheriye û di warê mijara mûşekên balîstîkî de û mijara enerjiya atomî de gelek hewlên Îsraîl û Amerîkayê hene. Di vir de pêwîst e mirov bibîne ku armancên Îsraîl û Amerîkayê jî hinekî guhertîne. Beşek ji wan armancên xwe di warê leşkerî dibêjin ku me bi dest xwe xistine lê di warê siyasî de mirov nikare bibêje ku bi dest xistine. Bêguman weke we jî got derbeyê giran li Îranê ketine çi di warê serbazî de be, di warê binesaziya mûşekî de be, di mesela hêzên deryayî de be. Gelo piştî van derbeyan şansê berdewamiya desthilata Îranê dimîne, wê bimîne? Mirov dikare bibêjit ku di warê siyasî de ku wê hêza xwe ya siyasî bidomîne ji aliyê Amerîka û jî xuya dike. Di wan her du daxuyaniyên xwe yên destpêkê de jî gotin ku ewana niyeteke wan ya guhertina rejîmê nebûye. Tişteke wiha behs nekirin di daxuyaniyê xwe de. Di preskonferansa duh ya Wezîrê Şerê Amerîka de jî behsa guhertina rejîmê nehat kirin. Ji bona ku ev yek çêbibe, li gorî Amerîkayê pêwîst e ku xelk li navxweyiya Îranê re bine ser xwe. Heya niha ew jî çênebûye. Lê bi bawayekî demdirêj ku eger bordûman berdewam bibin, pêwîstiyên sereke yên xelkê neyên dabînkirin, di warê jêrxana mirovî weke ka elektrîk û av û bi tiştên din neyên bi dest xwe xistin, wê lê binêrin ka dê hinek nerehetiya xelkê çêbibe yan na. Lê belê niha di qonaxa yekem de dibînin ku ev tişte çênebûye. Di roja yekem de jî her tim min ev yekê gotiye ku ber bi dawiya hefteyê ve digot ku wê Trump serkeftina xwe ragihîne û jê vekişe. Belê, birêz Çîçek we jî behs kir doh prês konferansa Wezîrê Şer yê Amerîka me jî li vê derê guhdarî kir, got armancê me û Îsraîlê ji hev cuda ne. Wiha got, Armancên Amerîka jî behs kirin, yanî nehiştina mûşekên di destê Îranê de, mûşekên balîstîkî, destûrnedana çêkirina mûşekên atomî, hêza atomî û bi vî rengî rêz kir. Lê behsa armancên Îsraîlê nekir. Armanca Îsraîlê çi ye gelo? Armancên Amerîka û Îsraîlê pêwîst e mirov wiha cuda bibîne ku Amerîka dixwaze ku di mijara çekên atomî de xwe bigihîne qonaxeke girîng û ew uranyuma hate dewlemendkirî jî dixwaze bin kontrolê de bigire û her wiha uranyuma pêwîst jî dixwazî bi xwe bifirûşte Îranê û gelek bijardeyan gotûbêj dike. Mijara duyem jî mijara mûşekên balistîkî ye ku ku bikaribin ku ji ji mewdayeke dirêj neçin û vê jî bin kontrolê de bigirin. Ji bona Amerîkayê tişta herî girîng ew e ku hêzên çekdar weke Husî û Heşda Şe'bî û hêzên din di bin kontrolê de bêne girtin û li wan welatên ku ew hêzên çekdar lê ne tevli sîstemê bibin û bêne entegrekirin. Yê lê herî girîng ku li Îranê rêveberiyek hebe ku Amerîka bikaribe pê re kar bike û bandorê li bazara cîhanî bike. Lê Îsraîl di nava vê qonaxê de û di wisa difikire ku rejîm gelek lewaz bûye û pêwîst e ku rejîm li Îranê biguhere û armanca Îsraîlê ev bûye. Lê di rastiyê de xala. sereke ya ku li gel Amerîkayê xwe ji hevdû wana ji hevdû cuda dike ew e ku mijara guhertina rejîmê ye. Amerîka ji aliyê Netanyahu ve hatibû razîkirin, ew jî tevli bordûmanê bûn, lê belê li gorî wan dengên ku li Amerîka têne bihîstin xuya dike ku nakokiyek di vî warî de heye. Dibe ku ji hevdû cuda nebin, lê belê Amerîka ji bûna xwe, ji bo aboriyê xwe, ji bo raya giştî ya Amerîkayê dibe ku nişkê ve serkeftinekê xwe ragihîne, bêjin me Xamineyî kuşt û min binkeyên avêtina mûşekan min ji nav birin û di mijara nukleerî û atomî de jî em gihîştine asteke girîng. Lê belê ku Îsraîl ji bo berdewamkirina eger ku Îsraîl berdewam jî be em di warê îstixbaratê dikarin piştevaniyê lê bikin. Belê birêz her kes li ser wê yekê hevnerîn e ku desthilata Îranê niha di rewşa xwe ya herî lawaz de ye. Pêkhateyên li Îranê Kurd, Belûç, Ahwaz dikarin di vê demê de li hemberî desthilatê serî hildin, ji vê lawaziyê sûdê wergirin? Helbet dema ku mirov nirxandinan ser rejîma Îranê dike, pêwîst e ku serîrakirina herî sereke ji aliyê Tirkiyên li Îranê bê. Di serî de ji me ev yeke gotiye ku li Tirkiyên li Azerbaycana Îranê heya ku nerazîbûneke cidî nîşan nedin, pêwîst e mirov cuda binirxîne. Lê di mijara Kurdan, Belûcan yan jî di warê Erebên li Ehwazê de em dibînin ku karek, projeyek heye lê belê ji ber ku şert û merc niha şert û mercên şer in û li Îranê jî ku daxuyaniyeke tund hate dayîn gotin ku her kesê dakeve kolanan em ê muamela Îsraîliyan li gel wan bikin. Di demeke kurt de egera cîhbicîkirina vê yekê yan dîtina vê yekê gelek lewaz e lê ku piştî Îranê ev pêvajo derbas kir û nekarî xwe rake selingan di nav xwe de reforman çêneke û nerazîbûna xelkê li dijî Îranê berdewam be, Wê bûyerên weke xwepêş weke xwepêşandanên xwendevanan û yan jî yan firoşkaran derbikeve holê. Lê belê niha li gorî wêneya ku em dibînin ew e ku xelk naxwaze derkeve kolanan. Belê. Eger em bêne ser Tirkiyê gelo lawazbûna Îranê di berjewendiya Tirkiyê de ye? Di vî warî de ji bo ne her welatekê helbet di berjewendiya her welatekê de ne ku Îran lewaz bibe. Di demekê de ku pêwendiyên cîrantiyê jî hebin mirov dikare vê yekê bibêje. Lê mijara yekparçebûna axa Îranê girîng e. Tirkiye naxwazît ku ji rêkeftina Qesr Şîrînê heya niha tu guhertin di axa Îranê de çêbibin. Lê amadekarî jî nînin. Ev mijar ne tenê mijara Îranê ye. Li Kendavê jî yek ji wan wêneyên ku behsa wê tê kirin ku Eger ku Îran ket şûnda û sîstemeke me ya garantîkirina ewlekariya kendavê me hebe yan na. Tirkiye ji serî heya niha wêneyekî gelek aşkera nîşan da ku li gel yekparçebûna axa Îranê ye, Kurd û hemû rêxistinên din jî pêwîst e tev li şerê Îranê nebin û tev piştevaniyê Îsraîl û Amerîkayê nekin û muzakere birêve biçin û û ji ber ku vê yekê hemû welatê navçeyê dizanin Tirkiye jî dizanin ku eger ku li Îranê valatiyeke wiha çêbû yan jî li wê derê ez bibêjim ku wê wê gelek bandora van bûyerên navdewletî hebê. Serokê Amerîka dema ku şer dest pê kir got Sê heta çar heftiyan em ê vî şerî bikin wê dawî lê were. Dema hûn niha berê xwe didine rewşa meydanî, gelo wê ji çar heftiyan dirêjtir bike yan kurttir dawî lê were? Kilîla vî şerî Hurmuz e. Sê mifteyên xwe yên sereke hene ku yek ji wan e ketina rejîma Tehranê, ketin yan jî neketine. Her çend lewaz jî be em dibînin ku rejîm berdewam e. Mijara duyem gewrî û mileya Hurmuzê ye û tengeya Hurmuzê ye û ku ew jî ka çiqas bandorê li bazara cîhanî dike û ji bona Amerîka yek ji bêşansiyên herî mezin ev bûye. Xala sêyem jî ew e ku ka xelk Wê hewl bidin sîstem û rejîmê bi dest xwe xwe bixînin yan na. Niha jî em dibînin ku tu zêde li tevgereke wiha nîne. Lê berdewamkirina vî şerî ji ber ku li ser Amerîkayê giran radiweste. Ez pêşbîn dikim ku dawiya vê hefteyê de wê Amerîka pêngavekê bavêje. Lê ji bona Îsraîlê eva pêvajoyeke ku dikare berdewam bibe. Di rastiyê de dixwazît ku berdewam jî bibe ji li ser vî şerî. Egereke mezin heye ku ev şer bordûman berdewam jî bê lê li gel yek du bordûmanan bi taybetî jî li navçeyên. çiyayî em ê bibînin ku wê van binkeyên atomî gelek bêne bombebarankirin. Trump wê serkeftina xwe ragihîne û ji wir derkeve. Gelekî spas birêz Newzad Çîçek, rojnamevan û şîrovegerê siyasî. Tu ji bajarê Stenbolê li gel me bû zor spas.